Welat temaşevanê Salih Müslim. Bavê şehîdekî ye, kesekî zana ye, têgihîştî ye, niştiman perwer e. Yani em xelkê bajarekî ne, xelkê Kobanê ne. Di roja konferansa Yekîtiya Kurdan da li roj avayê Kurdistanê li Qamişlo, peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed Emîn bi uslûbekî nazik nêzîkî wî dibe, dixwaze nerîna wî li ser konferansê bistîne. Lê mixabin Salih Müslim dibêje ez bi Rûdawê re neaxivim. Vê axaftina wî li ser sosyal medya yani zêde xweş nehate dîtin bi rastî gelekî hate rexnekirin. Min bi xwe eger hûn ji min bipirsin min ev helwesta wî layiqî wî nedît yani. Salih Müslim kesekî girîng e li Rojavayê Kurdistanê nedibû ewha bersiva peyamnêra Rûdawê Solîn Mihemed bide. Ez bi Rûdawê re naxivim. Di rojeke wiha dîrokî de ku Kurd hemû nakokiyên xwe didin aliyekî û bi yekîtiyê kêfxweş in, Salih Müslim ku kesayetiyeke siyasî li Rojavayê Kurdistanê ye li pêşiya çavên her kesî helwesteke wiha distîne û rojnamevaneke Kurd weke Solîn dişkîne mixabin. Vê jî ji we re bêjim, Rûdawê heta niha yek tiştekî nexweş ji bo bavê welat Salih Müslim negotiye bi rastî. Ne tenê ji bo wî, ji bo kesekî me tiştekî nexweş negotiye. Ji ber ku em karê xwe bi awayekî profesyonel dikin, yanî meseleyên şexsî hîç nadin pêş û meseleyan jî tu caran şexsî wernagirin. Ji ber ku gelekî di sosyal medya de belav bû ew helwesta bavê welat Salih Müslim, min xwest hûn jî bibînin li vê derê. Li vê derê birêz Salih Müslim ez nizanim heger wê derfetê bide yan na. Birêz Salih Müslim tu çawa yî tu baş î? Tu dikarî kerem bikî? Erê. Okey, qebûl nekir. Belê.